پلیسên Almanya aşkira dikin destê heyvênekê afsalada koçbera nêzîkî 69,000 tawan encam dayne. Polîsên Almanya di beyanamekê de aşkira kir ew penaberên li welatê Almanya daxwaza mafê manê li wî welatî kirî bi tiriya wan Iraqî û Sûrî û Efxanî ne. Ji bilî wê bi tinê destê heyvênekê ya afsalada 69,000 tawan li 16 wîlayetên wî welatî encam dayne. Lê got raporta polîsên Almanya rêja 29.2 sedê ya wan tawana dizî kirin bû. Ji sedê 28.3 ya tawana peywendî bi saxtekirinê ve hebû. Ji bilî wê rêja 23 ji sedê ya tind û tijiya cesteyî û bendkirina neasayî bû. Polîsên Almanya rong kir bi tinê rêja 6 ji sedê ya tawana karînana madên bêhuşker bû. Dê beramber da êk ji sedê ya tawanan destdirêjîkirina seksî bû. Her westa Sebastian Kurz wezîrê derveyê Nemsa pêşniyar diket welatên Yekîtiya Ewropa siyaseta hikûmeta Avustralya li beramber penabera bikarbînin. Dê çavpêketinekê de digel rojnama dî prêsa welatên Nemsa. Sebastian Kurz ku bi wezîrekê genç tête navbirind bêjîtin. Nabît hemî siyaseta hikûmeta Avustralya wekû xwe bihête kopîkirin, lê dibît prensîpên wê modelê di Yekîtiya Ewropa da jî bihêne cebecêkirin. Lê dîv siyaseta hikûmeta Avustralya her penaberekê de niha da bivêt bi rêka deryaya qaçax xwebgehê navî welatî dihêne deste serkirin û dîportî welatîken ku li gor pêşniyarên Kurz pêdiviya penaberan veguhêzin bû dûrgehan û rêkpê nehête dan rasta û xwe biçine nav welatên Yekîtiya Ewropa. Sebastian Kurz zêdetir rûnkirinê detin û daxwaz diket welatên Yekîtiya Ewropa biryarekê derbêxin û li dîf wê biryarê pêşniyar kiriye her kesek ku bi qaçax bigehîte welatên Yekîtiya Ewropa mafê daxwazkirina penaberiyetiyê nebîtin. Derbarê rêkeftina Tirkiye û Yekîtiya Ewropa jî ew wezîr guman diketin li ser karîgeriya wê rêkeftinê û kêmkirina hejmara koçberan bo Yekîtiya Ewropa. Herçende di sala borî da Nemsa pêşwazî li 90,000 penaberan kiribû, lê lêvan dumaya hikûmeta wî welatî jî rê û cihên tund girtîne ber li hember penaberan. Kurz li ser pişka parta gelê Nemsa li sala 2013 bûye wezîrê derveyê Nemsa û di niha da jiyê wî 29 sala û bi gençtirîn wezîrê derve li ser astê cîhanê tête danan.